Bismillahirrahmanirrahim. Gelê însana malumê wê ye cihê îbadetê, cihê limêjê camî ne. Camîya ewil Hezretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem çêkiriye navê wê Kuba Camîsî ye. Ji ewro û hetanî îro elhamdulillah Misliman li gunda, li qezaya, li belda, li wîlayeta camiya çêdikin. Ji bo ku însan tê da limêj bike, tê da Quranê bixwîne, tê da îbadetê xwe bike. Ema maalesef em bala xwe didinê kê îro îbadet li camiya kêm bîye. Camî modern çêdibin. Her camîkî li hinek ciya belkî bi 10 trilyona bi 20 trilyona çêdibin. Li gunda jî îndî camiyê modern çêdibin, li qezaya camiyê modern çêdibin ama maalesef weka berê tê de pir îbadet nayê kirinê. Li meja nîvro, li meja esrê wesaîlek meriv diçe dinêre sê hebin, çar hebin, dey hebin însan tên wê derê li mêj dikin. Îca gelê însana niha li mêj ferz e, emrê Xweda ye, her kes me gere em li mêj bikin. Îca li mêja ku em li malê bikin bi yekî ye, a ku em herin li camiyê li mêj bikin bi 27 ye. Û ji ciyê ku em ê bi rê kevin herin heta camiyê ku em ê herin camiyê ji bo li mêjê gav bi gav jî melaiket ji me re wê xêr binivîsînin înşallah û teala. Xêra çûna sekna camiyê jî ayrî xêrkî ew ye. Îca eger em gihîştin cemaetê ji xwe em bigihîştin cemaetê pir baş e. Em ê bi cemaetê mêj kin xêra 27 ye. Eger ku em negihîştin cemaetê jî qene xêra gav bi gav em bibin xwediyê wê bira meleke ji me riyaz kin û em herin li mêja xwe li camiyê bikin. Rojê îna elhamdulillah, rojê îda, şevê qendîla camî tije dibin. Îca ji xêra Xwedê re wextê din da jî camî tije bibin. Hinek li hinek ciya camî cemaeta wan baş in ema li hinek ciya cemaet pir kêm in maalesef. Niha Em bi çavê ticaretê ji kal vî îşî binêrin piçekî. Na mesela ana ana însan pembû top dike dibê wele pembû zirar e ez ana nafroşim ez ê depo bikim belkî di qat sê qat bifroşim. Însan havînê ceyê xwe diçine dixe embarê dibê zivistanê wê biha ve ji bo heywana ez ê firoşim di qat sê qat belkî bifroşim. Havînê kayê çêdikel çolê naylon dikire bi çiqa pere tîne davê serê îşçiya digire dorayê xwelî dike car carna diçe kontrol dike dibê belkî di qat sê qat ez kar bikim bifiroşim. Îca bi xwedê tîcareta dinya care dihêlin zivistanê karkî baş dikin carna jê jî zerar dikin bi perê havînê jî nafiroşin. Û gelek ciya meriv biye şahid ku kayê top kirine, naylon kirine, dorayê xwelî kirine, biye zivistan baranê lê kiriye, pênc quruş pere nekiriye, bêbinê çend kamyon ka riziyaye çiye heta agir berdanekê. Îca ev ya tîcareta dinya, îca tîcareta camiyê ku meriv re camiya ku em bi çavê tîcaretê ji ku em lê binêrin, xêra wî hemen tê yazkirinê, meleket derhal yaz dikin. Gav bi gav yaz dikin û hemen jî yaz dikin. Ama tîcareta dinyayê dibe ku kar be, dibe ku zirar be. Niha em ji îro anketkî bikin, em ji hezar heb însanê bipirsin, bawer bikin wî hezar însanê nizam yek jê belkî ku dengayî bozix be, ji dînê îslamê aciz be vesaîre, ji camiyê aciz be, belkî bê neçin, ema li malê nimêj kin çi ferq dike, bawer ke ê din tumamî wî wê bêjin gidî herin camiyê nimêj kin heqa kar bira ji we re were. Îca îca niha ana ku yek li gundekî, li qezayekî, wîlayetekî em bibîjin ku wa çiye camiyê bê kî wextê li me ji were camî ez ê 27 heb zêr bidimê kê bawer bike em ê cî di camiyê de neyêlin hewşa camiyê jê min tije kin dora camiyê jê min tije kin gidî ji ka bira 27 zêra bide min jî. Îca Rebê alemê gava ku em diçin zêrê axîretê wê bide me. Mukafata cennetê wê bide me. Em hişê xwe bidin serê xwe hê belkî çend roj emrê me mabe ji bûna Xwedê xene vî çend rojek maye. Em li mêjê xwe heta ku em karibin em herin li camiyê li mêj kin. Em gihîştin cemaetê ji xwe pir bi xêr, em negihîştin cemaetê jî wextê din be em herin ji xwe re li mêjê xwe li camiyê bikin. Wellahî van camiya eger ku vala bimînin roya mehşerê Rebê alemê wê tek tek ji me bipirsê bê van camiya çêbûn we çima te da îbadet nekir. Gund be, qeza be, wîlayet be pekî em ê ji Rebê alemê re bêjin çi? Cewabeka me ji Rebê alemê re heye ya na? Hûn te bimînin di xêr û xweşê de hûn temam emanetî Xweda bin.